Her ji destpêka hatina leşkerê Tirkiya bû nava axa Herêma Kurdistana Iraqê û destpêkirina operasyonên leşkerî gundewarên mesîhiyan gelek çol bûne û taybet li devera Berwarî Bala û Guliyan û Sindiyan ku dikevne sinorê qeza zaxo. Her wesa di evê êrişa dawiyê da çend malekên kiristiyanan ketine ber êrişên firokên Tirkiya û tirseka mezin li cemwan peyda kiriye û dibêjin eger berdewam wesabîtin em dê welatê xwe bi cih hêlîn û koçkeyne derveyî welatî. Çerçevî nêzîkî gundê me dîreş me 1200 metr. Wêrê şer çevî me bêne PKK û tayrê Tirkiya. Tayrê Tirkiya hatin havêtine wane sarûx wêrê hevêt peqî şadiyek şwêrê hat kete wêrê seqfa min. Ez bêne hese mizanî nêzîkî malê ya. Ez derketim durma dara xanî min nedît çi tişt. Mixabira cîrana kir got şera dara hem got dîra. Hem em derî girt ez rînştim ji erbem xibar vekirim got sehtim ilkî ve ya ve. Heta seherê temxarê me dîtê wêrê ketî. Hatin ev mişkila bûma çêkin û medviyet biçek insaniye hebin. İnsaniye yani şer hama alemit kujin, hama saruhat avijin, hami ardana bijin, ava ailena, ava biçikin, zarukin, hama saruhat deynin. Yani bu va adiye. Vallahi hama ev şerra bisekinet. U mene ve çikas yani hama peke gabit, halki gundi bit ma adabu kesin evet. Vakam vakam çan salam pek ve mesihina musulmanin izidin. Qeşe Cûnî Dawûd Nînerê Matraniya Kildanî li qeza zaxo wesa diyar ketin ku mesîhiyên li gundewarên qeza zaxo gelek zerar û ziyan lê keftiye û dengê wan me gihandiye zorbey welatên zilhêz û bi taybet di evan êrişên dawiyê da. Ev tişta ê çêbî ev top û teyar Tirkiya qesfet kir gundê me em حميد دنگو بازتوان امد جهينن بو سروكي ديراما باترياك لويساكو او جيب دوراخو اتجهينت الحمي جهاني بو حمي دولته كوضعيت مسيحي افيا لسنوري قزا زاخوب تني هفده گوندين مسيحيان نوكات آوادان كرين او جيان لهيو Evet demek idaye ku dehan gundewarên mesîhiyan hene û taybet li ser sinûrê Herêma Kurdistana Iraqê û welatê Tirkiya belê zorbey wan çolkirîne û nûke deverên leşkerîne. Kawa Umer Dengê Amerîka Zaxo